Ya Allah, Ya Fettah, Ya Rezzaq. Guhe bû rehmet dê bavê haziran guhe dêran be. Gu camêrekî ser wî dinyayê zuriyeta wî ji qîzan ji kuran. Yê kurkekî wî hebû. Eyê kurkî jî rabû şanda oxilê. Şanda oxilê di oxilê de Ew kurek arqardaşekî wî çî bû? Arqardaşî wî kî bû? Belê. Biraz feîl düzlemiş bû. Da rast tam tu. Belê. Ha. Arqardaşî wî jî yekî xelqê Misirê bû. Misirê. Qîzekî Misirê bû. Erê. Du serkî bûne arqardaşê hevdu bi hev re xwendin heta ku oxil tetîl bû, çaxê ku oxil tetîl bû ew qîzi got pekî ela telefon numara te tune, eva ez memleketê te nas dikim tu ê min nas nakî. Em ê çan bikin, ça nekin, em destê me ji hevdu diqetî, diçî ez çime memleketê xwe, tu dimînî li vira, em ê çawa li hev bibînin? Ê dibe wela ê min jî Xwedayê me heye, malê me heye. Tu sedkî. Ey tê rojekî terke dinya bin bê me aliyê te va. Tu sedkî. Wela rabûn hatine îstasyona trênê, em bijîn dû memleketê de trên hebû. Hatine îstasyona trênê lepekî pembû xîskî pencerê de avêt. Ji birayê xwe re bêjim qete jî cam avêt. Cam. Cam. Hebe jî baçîk. Baçik. E, darî. Bir tene de darî atmıştır. Erê. Û ji kekê xwe re bibêjim çaxê ku avêt ewî gedey jî ewan her sêkan hilda xiste berîka xwe de. Erê. Xiste cêba berîka xwe de. Hate malê roj bi roj duşmîş bû, melheze kir, du sed key heyran ka ez ê çawan biçim, ez ê çand evî dergîstiya xwe bibînim, em ê çand muferreh bibin. Du sed key hey kêm kir, hey kêm kir, rojey du du sê sê diya wê got got filan kes, gote mêrê xwe got filan kes got eva Kurkê me roj bi roj kêm dike ji oxilê derketî hatiye. Derdî wî, kula wî çi ye ku wiha kêm dike? Belê. Wala he nizanim jinik derdî wî ka çi ye, çi ne ne kêm dike. Du serkî jinkekî cîranê wan pê hesiya. Ku jinka cîran pê hesiya tu serkî gola dizanim derdê kurê we çi ye. Kurê we aşiq e. Yo got kurê me aşiq e pekî eleqe. Dilê xwe ketiye. Belê dilê wî ketiye qîzekî. Du sed kê kurkê we aşiq e lewra ku wiha dibe. Ez ke ez bên rojekî pirsem ku wila te bihata pirs bikira ji kurkê kanê ecaba doxrî ye doxrî nîne derdê wî çi ye çi nîne ku em bizanin. Belê. Ew jinka cîran hat jê pirs kir got kurê min binêrê ez diya te bavê te ninim ez cîranê te me. Ku tu derdê xwe ji min re bijî ez ê dêbavê te re bibijim derdê te derman bike. Belê. Ku dema xweşê te neyê bibije ez nabêjim. Ez nabêjim he. He, tu serkî. Ji birayê xwe re bibijim, jinkê jê re got, got derdê min çi pirs ke? Derdê min hûr e û kûr e û dûr e. Got derdê te hûr e, kûr e, dûr e feqet ez dikarim derdê te derman bikim. Ji min re bibêje. Gola Min ji qîskekî zaf hez dikir û xula qardaşî min bû. Di oxilê de mektebê de me dixwenda bi hev du re. Ji birangê xwe re bibêjim eva qîzik çû memleketê xwe, memleketê wî got li ku ye, memleketê wî got Misir e. Yê got pekala tu îşaretekî neda te, tu edresekî neda te, got la edresa ku daye min lapekî pembû avîtiye, hebe jî darî avîtiye, qete jî cam daye min. Tu serkê ji van her sêkan zêde ne û kurê min memleketê xwe ji te re gotiye. Ha. Memleket gotiye memleketê min Misir e. Tu serkê mehela ku ez tê de me, cihê ku ez tê de me, semtê ku ez tê de rûtinim Pambû Mahallesî dibêjinê. Pambû Mahallesî. Ê apartmanê min jî ji Camekanê ye. Belê. Apartmanê min jî ji Camekanê ye. Lebê? Adresa xwe wisa ye. Belê, adresa wî wisa ye. Îca ku wisa dibêje, diçî ji diya wî babî wî re dibijî. Dibê wila ku wisa bî em dikarin bişînin. Yekê cîranê wan hebûye, di şûna xweha xwe de rabiye bi xwe re hildaye, biriye çûye li wira. Ew qîzik, ew genc bi hev re çûne Misirê. Çûne memlaketê Misirê derketine. Pirsa mehla pembûçiyan dikin. Diçine, belê, hev re çûn. Hev du, her du jî bi hev re çûn. Çûne mehla pembûçiyan pirs kirin, belê. Mehla pembûçiyan evê ha ye, Gazî Paşa ye. Ferzê dere. Çûne li wê dekê got xaniyê ji sade ji camekanê li çi semtê ye, li kîjan aliyê de ye. Li vî jora hankê xaniyê sade ji camekanê xaniyê padîşah e. Tu ser kî? Ha, tamam. Rabûn çûn xanî dîtin. Dîtin. Ewî apartmanê padîşah dîtin. Tu ser kî? Li wira vegeriyan hatin ji birayê xwe re bibêjim ewîn û xîskî ji hev re bû ku ka em biçin di qarşî apartmanê padîşah de xaniyê padîşah de çi heye çi tune. Dikan heye, qehwe heye, luqunte heye, çi heye çi tune. Hatin kûşe başiya rê de sekîn temaşe kirin qehwekî li wira heye. Çûne ba qehweçî. Erê. Got qehwecî mehê de qehwa te çi dertîne? Got la sed zêr dertîne. Erê. Tu sed kî? Ê got ku ez sed zêr, 125 zêran deme te. Erê. Tu qehwa xwe îcar nadî min. Erê. Belê. Ha fotraf deroniye. Erê em vir binêrin çawa tê. Erê. Belê. Got ku ez qehwa te 125 zêran deme te tu mehekî bi îcar nadî min. Got belê. Erê. Ez ê bidim te. Tu ser kî? Ji birayê xwe re bibêjim rabû ewî qehwê 125 zêrê Erê. îcar kir. Kiriya. E, nekiriya, îcare girt. Erê. He. Tu ser kî? Kiralix. Kirê girt, he. Belê. Bi kirê girt, Çay te ser ji kekê xwe re bêjim ne, tişte nabe. Got birayê min, îşê te ew tu li ser sendelî li ber derî rûnê, Erê. ez jî tê bime ocaxçî. Erê. Qîskê bû. Gizikê bû. Belê. Ê cîranê wî ye tabî. Belê, cîranê wî ye. Tu ser kî? Hal ehwalê hev jî zanin. Erê. Kurik be derî ser sendeliyê rûnişt got tu dîqeta vî pencera hanikê bikişînî. Erê, xwe Kanê keçî çend derkeve. car ew pencere bê girtin bê vekirinê tu dîqeta wî bikişînî û wextê ku te dî son êdî nehate girtinê tu bê bîldirî dey min. Erê. Qîskê ji kurkê re got. Kurkê re got. Belê. Qîskê ji kurkê re got, got temam. Kurik li ber derî rûnişt, nihêrî Belê. ku deriyê apartmanê vebû hate girtin. Tu sed kî? Erê. Piştî wî çû hundirî da û êdî derî nehate girtinê. Bû êvar.